Selamu aleykum rahmetullahi berekatu ehlê Şemzînaya mubarek. Bi rastî sefera me tê tedawiyê inşallah bi rehmeta Xudayê tebareke teala îhtîmala em welatê bo çend rojeka mudetekî kêm bi cê bêlîn. Bes bi dil û can ez dixwazim bêjim rehmeta Xudê li we bît ewê em dawet kirê. Me nanê wan xware. Xuda zarokê wan biparêzît, Xuda rizqê wan zêde ket û bi helalî û her wesa ewêt ku em dawet kirîne em neşan bêyne malêt we. Bes înşeallah we'd bît bo carekî dî. Ez bi dil û can bi dil û can teşekurê li we kesa dikem ew hemû eşîreta hemî eşîreta Gerdiya û Herkiya û mexsûs Seydêt me Ku hûn got ewro wefaya xwe ji bo mala Nehriyê carekî dî nû kirewe. Hin got wefaya xwe ji bo zuriyeta Muhammed el Mistefa sallallahu aleyhi ve sellem nû kirewe. Hin got ehdek dige pêxemberê zuriyeta pêxember da wekû ew sehabêt ku we'd dige pêxemberê day sallallahu aleyhi ve sellem bin dara Ridwan ku Xwedayê tebareka teala got ez li wan razî me û ew jî li min razî ne. Ez li Xwedê dixwazim ew ê ku we'd geme day ku carekî tige me destê xwe bideynê ku carekî dî zikrê mala Nehriyê lêre nû bibîtewe. Ve ez Ez li Xwedayê dixwazim ku we'da we qebûl ket û we serfiraz kir li dinya û qiyametê û em jî wekî mala Seyid Tahay we'de dideyne ngo ku em jî carekî dî we bi tenê bi cê nehêlîn. Hemû eşîra û hemû kesêd ku we'd daye me, ez li Rebbil Alemîn dixwazim ku we'da biheştê bide te we. Û înşallah em peşîman nîne, hing jî peşîman nebin. Silav û hurmet mê min ji bo hemû ehlê Nehriyê. Mexsûs ji bo ew kesê ku zehmet ji me geme kêşan, çûne wa gundane û mexsûs li ehlê gunda ew ê pêşwaziya me kirin bi dilekî temîz, bi ruhekî paqij. Axiru de'wana elhamdulillahî rebbil alemîn. Esselamu aleykum. Amanetê hing û hemiya Şêx Geylanî bît.